ji bihareke derewîn guh xwarin hêviyên min ên beravetî. Niha stewr diçêrin li deşta jiyaneke bejî. Şivanekî şevlê geriyayî me ez li guhera xeyalên dilşikestî. Şivanekî şevlê geriyayî me têra xwe rêdû, têra xwe xwezwandayî. Hev çend e şûpa berfînan digerînim li ser tarên şayên xwe re. Şûpa berfînan digerînim, ev çend e. Li her dewsek de berfîneke stûxar, li her dewsek de xezaleke birîndar. Ey xwedawenda berfînan, tu xwişka xeyalên min ên dûrî, ez destpirakê stranên te yên nîvçemayî. Jiyan carekê ye û evîn carekê. Ma kî yê hemrekî din bide me berfîn? Kî yê bibe luqman ji birînên me re? Mana em birîndarên heman kêrê ne, zarokên heman çîrokê. Mana em lehengên heman xewnê ne, bendewarên heman rojê. Parsa evînê nabe berfîn. Ez têm û dibim mêvanê êvarên te yên birîndar. Yên ku pal dane gendarekî qedirşinas. Têm û dibim mêvanê xewnên te yên zîvîn. Yên ku ji berfîneke girînûk hatine dizîn. Ma qiyamet ra dibe tu jî şevekê, hema şevekê werî û bibî mêvanê şewreşên min ên xeyîdokî. Bêdengiya te şeva ger û lal, bêdengiya te definkirina meytê feqîrekî, wilo bi tenê, wilo bêkes. Bêdengiya te ez xwarim gidî. Ez pêxweyê zeng û zêrîn çi rewan dibezînin em berfîn. Çi rewan dibezînin em hez pêxweyê zeng û zêrîn ber bi tarîtiyeke zexel be. Bêhna xwekujiyê tê ji ber êvarên min. Bêhna xelîcûkên çilmisî ji ber êvarên min. Miste şevên midya tê bîne ji min re. Di behreke şerabî de keştiya gunehan evîn û ez şêxê Sen'anim li ber dergehê te berfîn. Zembil firûşekî difetisînim her şev di qedeheke me de. Didim pay dervîşeke zerdeştî û şûpa evîneke veşîrî digerînim li xirbeyên darayê. Bi çil li erbaneyan pêşwaziya bihareke serxweş dikin xelîcûkên Sûrxemirî li Bêrîka Mêrdînî. Di herikim dilê qesîdeyeke kevnar û bi cizba eşqê dikevim. Hevd baranan dihewidînim li ser hevd ziyaretan. Bi baranên hevd adaran dişûm dilê xwe yê melanxolîk. Dibim dergevanê beyta evînê berfîn, xayz dikevim li şêmoga xeyalan. Berêvarekê min dikişînim mixatên xwe hûstayên bêrîkirinê. Mistekevîn derdixin ji bêrîkên xwe û dilê min radidin. Bir ramûseneke xeşîm re têm ser hişê xwe. Pêrgî duayetên wandayî têm li ser singê te. Baweriyê bi xwedayekî dînim. Şivanekî şevlê geriyayî me li ser tarê sîfanê. Li nav milê min kulavekî xuristanî pêrgî siyavendê silivî têm. Bêje min, ev hîn paskoviyeke ziyaniya ronahiyê min dakeve ji vangeliyan. Ev hîn paskoviyeke ziyaniye her li zeviyên bîyan diçêre. Şahmaran, ha şahmaran, dayîga şahmaran. Şahmaran, ha şahmaran, dayîga şahmaran. Te jehra evînê dageran flaşê vê xakê. Li ber fêsîra te zarokekî biçûk bû. Te bi şîrê berê xwe kedî kirî xanet û çîroka te
بو دیروگا me. آها برفین ویا پاییز خیر که آخی دم سالک دروین دا کت سر عمری منوده ویا به حد رنگین خو خاطنا دا شاهباشتی که کس سوره که دلوبان پاییز خیره برفین پاییز خیره لسر بشته دریه دلی من ولا سلاوه که بده تنی دیا من و دروازی هندر به شبلی ده کسی ندی برینین من ایلی تو نجدار نینج من را ولا هاش بکه کربا من آسری رامو سلیوین بیری کرنین من بکه ولاد جمن را جوده زرم مکان از بکه ولادش داره سنگی خوی چیایی مانما به هفرک شاند در دب ولادی برفی مانما به هفرک شاند در دب ولادی برفی